Altan Tan. Ji bîra neke lawo. Zêr tu çi xwasî di heriyê xi, tu çi xwasî di bin erdê xi dema tu derdixi zêr hey zêr e. Ya duemîn ne heddê te yê tu Selahattin Demirtaş rexne bike. Ya sêyemîn Selahattin Demirtaş di dilê gel de, di dilê netewa kel de 90% text çêkiriye. Wek hûn dizanin, hûn dizanin sîstem û rejîm li dijî birêz Demirtaş e. Wek hûn dizanin sîstem û rejîm îktîdar dixwaze Selahattin Demirtaş tobekar bike, yanî gunehbar bike. Û hûn jî dixwazin nangenimitiya bikin. Bi zimanekî din an jî bi zimanê ku hûn pê diaxivin hûn yalaqatiyê dikin. Hûn bêaxlaqtiyê dikin.